Dema xweş be bîner û hezkerên Rojava TV, xelekeke nû ji bernameya Dorbîn em li pêşberî we ne. Xeleka me ya vê heftiyê pir girîng e. Mijareke di rojevê de ye. Em ê bi we re parve bikin. Mijara me projeya avakirina xaneyan li bajarê Tirbespiyê bi taybet li gundewarê Tirbespiyê. Li wê derê hin nerazîbûn li gundewarê projeyê ji aliyê gundiyan derketin û xwediyê projeyê jî projeyek wiha heye dibêjin pir feyde wê li gel bike. Me jî xwest em her du aliyan dest bigirin, em nerînên wan bigirin da ku ev proje bi çi rengî ye, me re bin heta dawiya xelekê. Belê dem baş. Ser çava hatin, wir bixêr selamet hatin, al û sere ser çava. Tu çawa yî xalo, rewşa we çi ye? Baş elhemdulillah kêfa me xweş hebû hatina we û em ser spasiya we dikin û ser çava hatin al û sere. Wey spas mala we ava. Xalo em hatine gundê we piştî ku mijara projeya avakirina xanan li bajar li gundên we bi taybet Girê Swêr ji aliyê Şaredariya Gel ya bajarê Qamşo dikare çîroka vê bêje çi bû heta ev pirsgirêk derket? Ebnakê em xwediyê erd in, em ê gund in, navê Girê Swêr timamî Em erdê me ye, milkê me ye. Destê hikûmetê de bû 10 15 sala. Ew îsal 10 salan em diçênin û em dilên deynin. Û di erdê me de ne muzara dewlê heye û ne sîla heye û ne tiştek heye. Û em em me mutebea Riqayê kirin, em sê cara çûna Riqayê esas lew kirine. Esas xan zû de behs kirin, got ba me neqan de sirwa heywaniyê. Cema çûn nema cema hema. Û cakê fecata cakê me meydan got trêkis û aliyat peya bûna. Peya bûna nav erd. Ev çina ev çina got wella ev nakê me xana çêkin. Em rabû me me lêxist me meclis tenfîzê hişt me derîk nehişt ne beledî me derek nehişt me derîk nema me lê nexist. Xwedê Heta niha şixulîn û ev berî du roja em derketina muzahareke silmî me got em qebûl nakin xweşê jî em çi şixulî dikin em wafiqin bixine musteşfeyat bixine hedayîq bixine medaris bixine çi bes em xan û ewlapaz em qebûl nakin ev xet ehmere çênabê got ev çê bibin di na ser sikê me de em ne got em dawa erda dikin na em dawa elga xan çênebin xan bêne sekinandin û em ahlê hevdû ne em pev re yanî pev re alîkar in yanî em. Em bes ema em ji xana ji me re çênabin xan mal cê me de çênabî li gundê Sîha û Girê Siwêr û Hasûd û Xizna û Xirêçka û ev gund hemû îbade bin ji bo xanê ji bo xatê va xana ma xana. Çênabî yaxî tê xana xanê xwe bilêqine ser heywaniyê. Serûheywaniyê dûrî beled de dûrî gunde dûrî hemû tiştî ye merkê dewletê ye serûheywaniyê xan 100 xan tê de heye. Esas ji Reqayê muwafeqa Reqayê gotina me guha me neqlande serûheywaniyê û ciyakê me can hatiye. Ev tu behsa Reqa dike berî yanî ev şerê vê dawê we vê. Ha Reqa berî destpêkê de me hê Reqa me re me re em yek bûn em îdarê me Reqayê bûn em çûne Reqayê guha me xelas lew kiriye çênabê xan wê çine Reqa wê çine serûheywaniyê. Xwedê li vir çêbûne û em jî qebûl nakin û em welat Si'ê qebûl nake. Berî du roj em derketin ahlê Sîha û Xirêçka Xwasû ev dinya Si'ê kom bûye li lev kom bûne zê 500 kesî kom bûye û timama refd kir xan çênabê ava bin. Xwedê em çi em çi ava dikin li cem me ne mişkile ye bes em xana raj nema û em hewara xwe Dikine çi mesûliyet îdara zatî de, çi hevaliyet îdara zatî de, çi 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 saziyet îdara zatî de ku vî hemleyê xana ser me hilênin û vî hemleyê elwa pez hilênin ma nexina yanî bi ser etabê me de bi ser şehîdê ku me danîne bi ser karê ku me kiriye û tabê me kirîne bi ser de werin tirbê me bixine xan wellah alo çênebû û em qebûl jî nakin. Em nakin na wallah nakin. Îdara me înşallah teala wê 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 sewta me gihê û înşallah em em hêvî ne ku vî meşrûî ser me hilênin bisekinînin û em. Em ehlê hevdû ne tişek nîne em hemû Kurd in û em dixwazin ku em bieyşin weke vî miletê henakê piştî va etaba piştî va şehîda û piştî vî çi henakê em naxwazin ku cihê me bê cihê xana û cihê gemarê û cihê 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 neqbaşîbûnê. Û em daxwaziya me ku em çi hevalê me îdara azadî de saziyê me timama bi devkê re ku em vê hemlê henakê ser me hilênin û em dixwazin ku bi kêfxweşî çêbê û derê hana bes em xan û elwa ser me ra bikin û daxwaziya me ava tişkî daxwaziya min jî bê û em çi bikin em ê bi wara alîkar bin û em ê bi wara muwafiq bin bes em ê ne xan û elû ji me çênabin. Belê, te behsa meşrû kir. Ev meşrû heger ava bi wê te'del we bibe. Ji kî ji alî di wê te'del we bibe? Te'del me bê. Ewel şî em ji sehiyên ji xwe çûn cagê re çûn. Me got xan di qanûna dewletê de xan xaneke tenê min ruxseta xwe çê kir belediya Qamişlo de got te min reîsa belediyê got te min got divê kîlometrek nava te û xanê de hebê nebê nehewî ji keşfê derxê ser. Temam em hatin meşrûê xwe me bir sê kîlometr bêhtir hebûn. Em hatine, em çûne Hesekê serweheywaniyê, daîre serweheywaniyê li Hesekê, me got ebadê xana bide me. Got xanek bê kîlometrek e û bibine xanat yan du xan, sê xan, çar xan bin bê sê kîlometr bê. Yaxî qanûnî ye ne meqbûl e û ne bi dirkê re û em yanî mê tê de çin. Di gemarê de û di wesexê de û di sehiyê de û di hemû tiştî de çênabê xan qanûna xana dê dûrî gunda du kîlometre sê kîlometre bê û tê xan bê kîlometrek bê em nakê sînorê me û xana pevra tezeliqî ya yanî pevra mitrek nîne mitrek hê tê va hê tê mi gaziya mi mala mi seegî û gundê mi seê bi debkê re gundê girê soyê 60 mala bi hê tê bi hê tê bi hê tê xana ve ya yanî mitrek nava me de nîne lo ber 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 bixine sed mitrî bihêlin wala du sed bihêlin çênabê Ana yek gundê me ne Sîha, ne Xirêçka, ne Derek, ev gundê dora me yekî tenê kîlometrek nîne hemû 200 metro ne, 300 metro ne û 500 metro li halo ne. Yanî ne meqbûl e bi tirkî ne qanûnî ye ne tiştek ne meqbûl e bi xan ne meqbûl e. Ebeden ne meqbûl e lo. Qanûnek heye çênabî axî. Xan çênabî cem me çêbin xan çênabî. Wê ya serwa heywaniyê bineqle serwa heywaniyê. Ew cihê xana ya berê 200 300 xan tê de berê cihê paza berê postê heye berê cihê dûrî beleda dûrî gunda dûrî hemdere ye. Û 200 yani zêd 200 çol erd 300 çol erdê hikûmetê ye û xan berê tê hene û berê çêkirî hene û em hêvî dikin ji cimîanê îdarê ku hema beşayê xana cima bisekinînin ku de dibin hema ji ba me bisekin. Berê xwe da kê ji bo ku vê projeyê hûn çareser bikin hûn hel bikin? Berê xwe da em çûne belediyê. Em çûne cim hevalê Rojhat Meclis Asî Meclis Tenfîzî. Em çûne Îttîhad Belediyat. Em çûne derîk ne me malê nexistiye. Deriyê tarî em çûne Mudîriya Zîraa ya Hesekê. Ji Mudîriya Zîraa me kitaba xwe da Seyd el Muhafiz re. Muhafiz jî karî hebû çû Şama Şamê wana dest kir û gotiye înşallah teala em ê Qanûn nebê em halo ye. We parêzgerê Hesekê nedîtî heta ana? Me Hesekê em çûne Hesekê kitaba xwe me daye ser mihafiz cewaba me hê nehatiye. Û me da midîra zîraa got em qebûl nakin. Got qebûl nakin midîra zîraa got çênabê di erdê zîraî de çêbê mesafet hene derê hene kitabê çûn cem sura heywanî kitab anîn got bê hevqa dûr hat har bin çênabê yanî mişkila dayîk nema heta niha me rê nexistiye. Û bi Xwedê hêviya me dike Xwedê înşallah bi teala ku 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 ev meşrû bê sekinandin û bi meşakil neqama me de çênebin. Dema ku bele beledî şaredarî hat vê de ji bo meşrû vekin yanî îftîtahiya wê çi di navbera we de çêbû? A, me qebûl nekir. Em hatin em heft heşt gund ev kom bûne bi we dît ser televîzyona belkî 500 kes hebû hezar kes hebû cimîanê we hatin got em qebûl nakin me got çênabê Ev hecer asas çênabê leqû bê û xan û el û çênabê hebê lo. Em ev milseyê ku xelas xeyo em ê em ê ji we re ji we re sekinênin heta ku ka me jî bikine bi hev re helekê a kîtabeke resmî me were bisekinê ji mudîra zîraa bê wala ji muhafiz bê wala ji derêha bê kîtabeke nîzamî ji me were em bisekinin em ê sekinin. Ala sa wilo bi tefiq nîzam bû. Ana em hatin mewlo me dît hinekî meşrû dest pê kirine. Ev çiqa ev meşrû dest pê kirine ev çiqa tê di kar kirine? Ev kar kirine tê de kar kirine Kar kir tê de got me got got me ji vir de şixul in ne xan in em ê şixul in tê de me got em nakê bes em xan çêna em şixul in heta ku ji ber re çê bibê em karibin bisekin yanî îro em hawara xwe bikêne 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 General Mesûd Ebdê wala em bikêne îdara zatî çi kesê tê de îdarê de hebê ê xwedî xêr bê Wala midîra zîraa bê, wala seyd el muhafiz bê, ino ma em derî hemga dixin û min derî waxin înşallah teala min got em vî himlê xana û elwa poz ser me hilênin. Gem ji behsa aliyê qanûnî bikin, şaredarî dibêje ji aliyê qanûnî de ji heqê bey ku em vêna vî meşrûî çêkin. Tu çi dibêjî ji aliyê qanûnî de? Ez ana na ez çimê qanûn tê nîne. Tişkî qanûn tê nîne. Wextê ku ruxsat daye min berdiya qab ji xwediyê qanûnê. Ka ka qanûn ne qanûn ye tişteka. Milkê min e. Erd milkê min e bes min daha milk nekiriye. Ez dibêjim ber xan bisekinin. Ber elû bisekinê. Em weke milk milkê min e. Beyan qeyd eqarî min navê bavê min e. Tabu exder min navê bavê min e. Tişkî ye. Kîtaba dewletê cem heye ji elfên tata eşîn ve xeta Filistîne erdê xwe stiyayên xwe bikin. Em bi evda salan erdê xwe diçênin. Erdê çima de erdê me? Bi çi terîqê zîraa teslîm werdê kiriye werdê ev karê ha kiriye ew na xwe de çêkiriye. Di dawiyê de daxwazê te di riya televîzyona me re. Daxwaza min û ser çavê me hat ehla û sehla. Em hêvî dikin ji we û çekê sultan bikê de ku vî meşrûê ha yî xana û el wê ser me hilênin û em birayê hevdû em ehlê hevdû me çend axa medeniye bi car kê de. Zor spas mala te ava xalo saeta te. Ser çavê hat însanekê û em hêvî dikin cîmîanê îdara zatî ku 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 di hawara me werin vî meşrûê hanaqî ser me bisekinînin û em jî kurd in û em jî dixwazin weke alimên bieyşin. Saeta xweş. Saet xweş mala te ava. Belê bînerên me ji xwe gera me li gundewarên ku li aliyê rojhilatê bajarê Qamişlo bi taybet ku girêdayî Tirbespiyê wek gundê Girswêr niha jî em li wir in. Em nerînên gel distînin Gundê gundên ku xwediyê gund ku li wê derê derbarî projeya Şaredariya Bajarê Qamişlo ji bo avakirina xanên pez li gundê Girswêr. Niha jî hevalek me re yê em ê pê re hevpeyvînê çêkin ew jî bi xwe ji gundê Girswêr e. Belê dem baş. Dem baş. Hûn çawa ne? Di baş ser serê min. Kam te nas bikin? Navê min Muwefeq Aîd Mihemed e. Serçava. Birêz Muwefeq em ji wê yekê dest pê bikin. Projeya avakirina xanan. Hûn vê projeyê çawa dibînin? Vî meşrûê çawa dibînin? Zanî em em tiştekî gelekî mezin dibînin. Em bi xwe ve em ev qa gundê ve dora divê em heme herin devereke xwe bibînin. Ji ber ku deborî di vir de nabê. Hema ava meşrû xaniyê em êm ve. Ev xaniyê em êm ne hava meşrû e. 400 xan kes deborî nake. Kes nikare deborî jî bike. Hava ye hava hêtê xana vana. Ha ber niha lê mezêne jî hava hêtê xana têne heta cim hêtê emê min. Ê kavê ev xaneyana 400 xana ne em ne zarokê me em nekarin ne li mala xwe bimênin û divê em her deverke xwe bibînin. Û em spasiya qenata we dikin û ku hat ev firseta me em karibin biştan bore. Û em dixwazin dengê me bigihê ê mezin. Em nikarin ev zarokê hana wê şine ku derê. Hedîqekê ji me re ava kin em pê razî ne, medresekê, misteşfekê. Alem tiştekî wilo mezin digerê li va gundê Kurda nehatine. Meselen em em xana ava kin û va gundê me jî hemika em wanakê koçber bikin. Wexta we ji belediya Qamişlor got yanî em ne razî ne, em naxwazin çi ji we re gotin? Got em hesawet dikin û em ê bi bi ê mezin re rûnin, em ê ji we re helekê deynin û ti hel çênebû. Bilekis vê cet xist şev û ro kireyek ji bo bişuxilê. Ê ê vê derê. Em naxwazin, em dixwazin ê li ser mesûlê wan nakê bisekinê û ji me re qerarekê deynê nû ev xanê hene bê deverke ku gund nêzîkî nebin. Mane divê sê kîlometr nêzîk nebê 400 xane ê ev ne 12 metr nîn wê kevê mala em ê min de. Çiqas wê çend xana di vir de ava bikin? 400 xane. 400 xane û û heke zêdetir jî nebê. Heke nebê zêdeyî 400 xanî jî. Îhtimala zêdebûna bêtir. Wê çi zirarê bîne gundê we, wê çi tehdê bike? Hema hema em hem nizanin zirarayê çi ye. Hema zirarayê nake tu nikarî ne razê. Ji bêhna wê, ji qirêja wê, nexweşiyê heyî bi zarokên me kevin em vî tiştî tehmûl nakin û em na qebûl jî nakin. Wê ava wê her ku? Wê avayê nake berdine çemê Sîha wê çê nava Sîha. Ew jî bi xwe wê tehdeyê dike. Ma tehde ma tehde çawa ye? Ma xwe tê got tu bişoyê û tu bi ew avê berdê nava Sîha. Belê. Di aliyekî din de yanî ana ev proje te got nêzî gund e. Ev ya di aliyê qanûnî de çawa tê mesela yanî em bêjin di aliyê qanûnî de şaredarî dibêje ji heqê me yê em xanekê li vê de çêkin ji ber erd neyê neyê gundiyayê. Hûn di vê nade hûn çi dibêjin? Em erd dibêjin ku heta welew neyê ew bi xwe erd ê amê min e, hê ser navê amê min e. Navê wî? Navê wî nake va Mehmûd Mihemed va va niha we muqabele jî pê re kir a û heta welew erd ê ê wa jî bê Me xan xan çê nabê di nava gund de werin avakirin. Xan lazim e li çolekê bin, kes meselen nêzîkî nebe. Em nema karin ji mêşan li malê xwe de rûnin. Nexweşiya. Belê, roja şaredarî hat xwest kevirê esasî deyne. We çi di navbera we de çêbû? Çi di navbera me de? Em çûne wir û me nehişt go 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 kevir deynin. Me got ya em ê me hemika kujin ya em nehêlin. Em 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 çûn sekinîn silmî em dengê xwe bigihînine mesûlê mezin. Û sax. Çi ji we re gotin şaredarî? Ji me re gotin ve em ê sekinên heta hûn ji xwe re em bi we re rûnin û em ji we re bêjin ka bê çi çêbê. Gundê ku zirarê ji vê projeyê bînin gorî hûn dibêjin çend gund in navê wa çi ne? Ez ê ji te re bêjim. Xizna mezin a hava ya. Peyra Xirêçka ya, Girê Swêr a, hava Hasûd va ya, Sîha va ya, Sîha biçûçik di peyre ya. Ev hemû zirarê dibînin. Divê yek ji van ne di malê xwe de nemîne. Xas Sîha mezin û em em gelekî em em û Xirêçka ji bîra neke. Yanî ev ne hemil ber niga çûne. Û yanî kawê divê zarok xwe niha ez ez ji min ez nikarim herim xanîkî li Qamişlo bikirim. Ka zê zarok xwe bime ku derê? Ev cihê me ye ev ev cihê kalê me ye ev nakê me hûn te jê berdin herine ku derê? Daxwazê we xwestekê we di riya televizyona Rojava TV re. Ez gelekî memnûnê qenata Roj TV me û ez dixwazim ev dengê me bike mesûlê mezin. Ev deng em dixwazin ku ew ew li me mezînin bê em herine bi ku dê de. Yanî em pênc gund in em herine bi ku dê de. Ne ne her malekî her gundekî zêdeyî 50 maliya ka mêçne ku derê. Zor spas mala we ava saet xweş bi hêviya çareserkirina vê pirsgirêkê. Înşallah hûn ser çavê min hatin saeta we xweş we dengê me gihande ê mezin. Mala we ava spas. Ser serê min. Belê ji xwe gera me weke Qenata Rojava TV li gundewarên Tirbespiyê yên ku projeya xanên pez li wê derê wê bên avakirin ji aliyê Şaredariya Gel ya bajarê Qamişlo ku wê projeya xanan ê ku di gundê Cim'ayê de wê veguhêzin vê derê. Me jî xwest em hîn bêhtir ku hevpeyvîna bi gundiyan re çêkin da ku helwestên wan Em werbigirin weke qenala Rojava TV re. Niha jî hevalek din bi me re ye. Em dixwazin bizanibin bêhtir li ser vê projeyê ku kengî hate avakirin û bi çi rengî. Dem baş. Ser çavê min li sala. Tu çawa yî? Ser çavê min silav û rêz ji we re. Silav û rêz ji bo te jî. Zor spas em bûn mêvanê we û hûn jî bûn mêvanê bernameya me ya Dorbîn. Em te nas bikin. Ser çava. Navê Mesûd Mihemed Evdê ji gundê Girê Swêr. Serçava, serçava. Birêz Mesûd em ji wê yekê dest pê bikin. Yanî projeya xanan a ku ji aliyê Şaredariya Gel ya bajarê Qamişlo wê li vê derê çêkin, hûn çi dibêjin derbarî vî meşrûeyî? Xwedê em ji berpirsê vê projeyê ser vê projeyê sekinin bi rastî em divin bisekinên ji ber tenduristiya gund wê gelkî ne baş bê. Ev ev projeyê halo bi vê ijmara ha nake tiştê ez zanim neqşa min dîtiye Zêdê 350 xanî. Yanî bi rastî wê tenduristiya gund û ne bes gundê me tenê belkî pênc gund hene li vir. Çi gund in? Heye gundê Hasûd heye, vayê Xirêçka ye, Dirixme de vayê ê Xirêçka ê Sîha ye, ê Xizna ye. Em pênc gund in. Ê ev ê ev projeyê digihê wan e bi rastî erê. Û bi sînorê me ve yanî. Bi rastî bi sînor ve ye. Heva belkî neqema xaniyê me belkî deh mitir nîne. Digihê sînor ev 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 projeya ê wê dest pê kin. Yanî nêzîkî malê Gelkî nêzîk e, gelkî nêzîk e. Nêzîkê va malê me dikeve teqrîben digihê sînor, sînorê hewşê. Erê. Belê. Yanî ana ev proje ez di birê de hatim dest pê kirine. Yanî ev proje dema ku dest pê kirin we nerazîbûnê xwe diyar kirin, we nîqaş kir belediyê re. Bi Xwedê hevalê ya rast be em gelekî em em çûne şaredariya Qamişlo bêhtir. Em çûne cem birêz ê parêzgeha ya Hesekê birêz Nûreddîn wî jî nerazîbûna xwe nîşan da. Em şaredariyê gelekî bi rastî me gelekî çikawa kir em çûne cem wa. Xwedê wa jî tiştekî wilo çik neda me bi rastî. Nû ev ev proje hatiye meselen wê çêbê ji aliyê xwe wana yanî cara talî Tiştê me ji wa fêhm kir ku çêbê. Me jî tiştê ji me hat em ji kêm em derketin. Em ehlê ehlê gund wana gundê ê dora me ji kê. Bi rastî ji ber tişkî wê ne baş bê. Bi rastî yani tu gotin wana kê heta niha destpêk nedayê me. Baş e. Şaredarî dibêje ez ê xanekê li vê derê ava bikim. Yanî çi dibêje di aliyê qanûnî de dibêje ji mafê min e ez vî xanî ava bikim. Di aliyê qanûnî de hûn çi dibêjin? We çi kir? Tiştê zanim di aliyê qanûnî de bi sînor ve çênabê xan. Nav gunda de çênabê. Yanî bikarin belkî mesela belkî di qanûnê de bêhtirî sê kîlometre divê dûr bê. Belkî kîlometrek du kîlometre deh metre nîne niqeba navêna mû xanê de neqe. Em ev projeyê dest pê bikin. Wê tişkî ne baş bê ev jimara hana gerek dûr bê. Gerek dûrî dûrî xaniya bê, dûrî gundê me wa bê, dûrî Hemû gunda ev qa gund ev devera ev herêma xweş ev herêma xweş birêz Nûredîn jî kê çika xwe nîşan da bi rastî ku herêmke gelkî xweş e û ez dijî vî tiştî me dijî vî projeya vê Hûn birêz Nûredîn re ştexilîn parêzgerê Em gelek erê. Çi di navbera we de çêbû? Hûn çi axivîn? Gelekî gelekî nîqaş çêbû navbêra me wa da hişkî û nerazîbûna xwe nîşan da gelekî got tiştê ji werê ser aliyê me ez texs bêtexsîr im. Û heta niha ew ne li aliyê me ye bi rastî. Birêz Nûredîn jî wî jî gelekî nerazîbûna xwe ji vê projeya hatina gelekî nîşan da. Eger ev proje ava bibe, çê bibe, wê çiqasî tehdê û zirarê li we bike weke hûn dibêjin? Ji bo Ji kîja aliyê? Ji hemû aliyê ve tendirustiya me û zarokê me û ê kalê me gelkî ne baş bê. Ji ber tu bi xwe zanê ev xanê hanakê bêhna wa bêhna wa ji aliyê ji nexweşiya gelek tişta wê ne baş bê. Ev erdê ku proje li ser çêbûye erdê kê ye? Erdê me ye. Tabo bi navê bavê min e. Tabo heye û her tişt. Hemû tişt heye. Beyan qeyd, beyan mesaa, tabo axdar hemû bi navê bavê min e. Ya tiştekî ser çikê yanî weke dibê îstîla mesîla ser nîne. Tabo hemû bi navê me ye. Navê rehmetiyê bavê min e. Baş e. Yanî niha wê gavê hûn bavêjin hûn çi bikin? Niha hûn yanî rewş ji xwe berî niha jî ji bo em bêjin kevirê esasî hatin. Hûn ê ana çi gava bavêjin, çi li pêşiya we? Bi Xwedê sekinandin bi rastî sekinandin ê ser proje ji ber me protest kirin em ser rên sekirîn em helê her pênc gunda em sekirîn niha gotine me mê sekinin divê ûn ji parêzgeha Hesekê ûn kaxetkê bênin em ji kê me em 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 ji em wê muraceayî kin Em jî belkî ew jî kê bi rastî nîşanê weke weke tiştekî resmî bidê me û vî vî ve xana bisekinênê. Em jî hêviya me gelekî bi birêz Nûredîn re heye û ve xana bisekinênê ji ber dikevê aliyî de niha. Halê hazir dikevê aliyî de her tişt. Yanî ew karê vî meşrûî bisekinêne bi rastî. Hejmara xana çiqas e? Zêdeyî 350 xanî ye. Yanî em dibêjin bê ber bere ji saziya wares em dibêjin bera tişkî dî hebê dewsa wê de. Wek çi? Weka meselen Bera medrese bin, bera misteşfe bin, bera park bê. Tiştine baş ji herêmê re, ji ber herême bi rastî bi haceta vî tiştî ye. Tiştine baş hebin xemne ti mana li cem me nîne ji aliyê erd ve. Bila ez mê alîkarî bin pê re. Yanî ti pirsgirêka we tune hûn alîkar in bi saziyar bi şaredariyar ema wek xana hûn qebûl nakin. Weke xana em qebûl nakin. Em alîkar in bi saziyar re bi her tiştî re em bi wa re bes weke xana em qebûl nakin. Û çi sêr tê ser aliyê me jî kê em amade ne jê re. Bes mesela xana gelkî wê tenduristiya me ne baş bê û ya ya heremê hemû ya pênc gunda yê gelkî ne baş bê. Ez jî ke em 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 yanî em hêviya me heye û ê ser vî projî berpirs ê ser vî projî disekinin yanî piçikî li me meyzênin li herêmê meyzênin li ê gunda gelkî ber bi tiştê daxwaziyê wan pêk bênin. Ev xanê ku giwê çêkin wê çi têkênê ji aliyê sewalan? Sewal in, sewal in belkî çêlek in, ji me rêwa gelek e. Ev e tişkî nîne. Tiştê ji me re tê gotin, tiştê em dibînin belkî dikare bibîne jî belkî sûret jî daxistina ser riya. Ji va pê ve tişkî dî nîne. Yanî bêhtir belkî ê ne ê heremê, ê heremê yanî belkî şixulê wê çandî ye. Belkî ev ne ev ev ê xana we ne belkî ne ne şixulê ê vê heremê ye kamil jî. Ekîd wê ji derve hinek ji derve bên hinek çîk bên. Ê heremê a. Yanî wê ji wê ji gundê dûr jî werin. Ekîd e wê ji gundê 350 xan 400 xan wê ji ku yên? Ekîd wê ji dûr ve yên. Daxwazê we di riya televizyona Rojava TV. Em daxwazê me di riya TV Rojava TV berpirsê vê projeyê ser disekinin li me meyzênin. Li me meyzênin daxwaziyê me meyzê çi ne? Em dixwazin ev xan bisekinin. Em dixwazin ev xan bisekinin ji ber wê gelek tade li me were. Li gundê me were, li herêma me were. Ev pênc gundê me bi rastî gelkî paqij in. Paqij mane heta ne. Em divin ê berpirsê ê vî ser vê projeyê disekinin li me meyzênin û vî vî bisekinên vî qedexe bikin vî projeyê hane. Zor spas birêz Mesûd mala te ava. Ser çavê min zor spas ji we re jî kê û silav û rêz ji we re jî kê û ê ser qenata Rojava TV disekinê. Ser Zor spas. Ehlen wesehlen ser çavan. Dem baş. Dem baş. Hûn çawa ne? Baş im sax bî. Ka em te nas bikin? Navê Mihemed Selîm ji gundê Girê Siwêr ji malbata Evdê Hedo. Ser çava. Karê te çi ye mamosta? Xwedê karê me li vê dê muzaretiyê dikim. Em xwedî erd in, xwedî wek gotî em muzaretiyê dikim, cotkar in. Ser çava. Ana ji bo projeya avakirina xaneyên pez ji aliyê Şaredariya Bajarê Qamişlo hûn çi dibêjin? Xwedê niha ewel şî em xêrhatina we dikin. Em spesiyal gotî Te jî û mêvanê te jî Xwedê mamosta min ji hera va avakirina xana wana gê te dît gelek berî min ser ştexlîn û Xwedê tu jî niha ez jî dixwazim îdafe kim. Yani bi îtîbaro gotî gundê me ya bi sedê sala ê ê bavê me ya û gotî bi sedê sala gundê me ya. Yani ne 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 şixulê salekê duayê min hatine vê dî. Bi sedê sala ya. Lê mijara avakirina va xana bi Xwedê dîs ez bêjim û ez hêvî dikim ev dengê bigihê çi kesê cihê qerarê de. Em dibêjin em ne dijî kesî ne û em ne didê kesî ne şexsekî mueyen ya sazîke mueyen. Û ber werin xem nakê îro ji heqê zarokê me gund e, ji heqê pîrekê me, ji heqê me, ji mafê me yî esasî ne yanî. Ino em jî hewake paqij em bistênin, îro tiştekî paqij li vê dê jî çêbê. Me ne wilo ye. Yanî yek rastî biştexilî îro selbiyatê vî tiştî bêhtirin ji îcabiyatê wê ne. Belkî cabêrê beriya min û behsa tişt nakire bes ez dixwazim ji we re zelal kim. Yanî ew ew mesela û paqijbûn ew nake ne bes tenê hewa ye. Siba hewa ye, siba ev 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 karêzê got va da vemeşê mana ew karêz wê çê yê bîrê me avê ava gomjê divexwin. Herî rastî biştexilî. Dev ji veqa tişta jî berde siba nigê xerîbê kevê mantîqî. Tacir wê ji Helebê yê, ji Reqa yê, ji derdorê me yê. Yanî ev hemû jî nigekî xerîb kevê mantîqê de û ehlê Girê Swêr marûf ê ji roja roj de. Yanî yanî ewela şoreşa ku li vê dê bilişî 2011 12 bi Xwedê cebhet Nesra hat me baz neda. Me berda xwe girt. Daîş hat bi Xwedê me baz neda. Îro ji ber va xelan baz didin bi Xwedê yanî tiştekî ne gelkî dirist ez bînim. Gecê hêviya me ew e ev dengê me bigihê Xwediyê qerarê xan werine seknandin, xem nake em ji weke vê qalemê tiştekî paqij mentîqa pê re bê, ev gund pê xweş bibin, zarokê me xwe gotî tiştekî paqij bên kin bi hewake paqij. Roja wexta gihatin xwestin kevirê esas deynin çi di navbera we de çêbû? Xwedê mamosta em bi rengekî silmî derketin, bi rengekî silmî Qerbalix çênebû, tiştek çênebû ji aliyê me ve û ji aliyê wa ve jî yanî tu bikê nekê illa wek gotî piçkî pirsgirêk hebin Xwedê hat desteknandin cabêrê weke te wek gotî ji aliyê me ve jî û ji aliyê wa ve jî wek gotî mutefehim bû ji vî mewdûî re. Bi rastî serrastkirin û Xwedê bi rengekî silmî derketin ewa jî soz daye me elesas ino heftîkê bisekinin heta biryareke resmî werî. Niha proje sekiniye. Xwedê niha proje sekiniye. Weke weke min dîtî taban ez ji gund im û mala min nêzîkî wa ye, Xwedê sekiniye haliyên. Herî dawî niha hûn li hêviya kê ne da ku qerarek derê? Xwedê li hêviya biryarê ne. Yanî biryar wek gotî heme biryareke resmî werê fermî û sekinî. Û dîsa em dibêjin em ne didê ey şexs, ey sazî, ey rêveberî em ne didê tiştekî ne. Bes meşrûkî halo di nava gundê Girê Swêr de. Bi Xwedê ne gelkî dirist e. Bi Xwedê aha niha em li vê dê rûniştîne neqeba vê mala ku niha em axaftinê dikin û neqeba heddê xane ez ê bi zêdebûn bêjim ne bi kêmbûn. Bi Xwedê 40 mitir nîne. Yani hema wî gotî yani aqil ji xwe bisewirênî xan dirix mala de 40 mitir 20 mitir yani erdekî amêm heye ê gaziyê yani heddê xana bi gaziyayê vê û bi malayê vê. Hêviya me awa ev dengê me jî dîsa ez bêjim bigihê rêvebera cihê xwediyê qerarê, biryarê û em hêvî dikin dîsa em tev de bil exîr ya dawî em hemû birayê hev in. Ti çîka me şexsî bi kesî re nîne û ti xayeta me bi kesî re nîne. Em hêvî dikin ev meşrû were sekinandin. Gundê Girswêr çend malbat tê de ne? Malbateke tenê ye. Malbateke tenê mala evdê hedo dibêjinî. Hemû kur amê hev in, hemû kur amê gotî pismamê hev in şixulê sih û pênc heta 40 malî tê de heye. Diqiba 35 bela heta heta a heta çilî. Baş e. Yani ana ev malbat jî zarokê wa henin. Di vî alî de hûn behsa tenduristiyê dikin û behsa sihetê dikin ku ev proje were avakirin? Mamoste niha min got te min got selbiyatê vî meşrûî ji îcabiyatê bêhtir in. Rewşa tenduristî, rewşa emnî, Rewşa wek gotî yanî yanî kîja aliya ve lê mêzîne illa yanî illa pirsgirêkek tê de heye. Illa tehdek tê de heye. Şaredarî dibe ji heqê me ye em ava bikin. Dibê ji qanûnê ji qanûnî yên ji heqê me ye. Hûn çi dibêjin? Mêzê mamosta şaredarî wexta îro dibêje dibê ji heqê me ye min ez ava kim. Îro em jî ehlê gund em dibêjin ji heqê me em îtîrad dikin. Bes bi rengekî silmî dîs ez bêjim. Îro ez jî ez jî ez bêjim ji heqê me em jî îtîrad dikin. Talî jî yanî mesela mesela li malayekî mesela birayê hevdu di do ne cana jî gotî nîqaşeke adî were çê dine xebat. Vê jî dîsa em dibêjin em birayê hev in. Şaredarî dibêje ez ê ava kim û em jî ji heqê me em îtîrad bikin silmî. Silmî. Dawiyê de daxwazê te di riya televîzyona Rojava TV re. Bi Xwedê em dixwazin mesela ev dengê me bigihê cabêrê xwediyê biryarî û em milatekî li vê dê Em wek gotî em ji bav û kala din ham got got sedê salan li vê dê ne Daiş hat me baz neda Nesra hat me baz neda ev qa meşakil çêbûn me baz neda yanî ne Daiş bê xana em baz dan. Heke hûn dixwazin vî gundî û malbatê koçber bikin bi temamî em qebûl nakin. Saet xweş mala te ava zor spas. Saeta we jî xweş we bi kêfxweş bihatina we ser çavê me hatin. Belê bînerên me, bînerên Rojava TV, şopdarên bernameya Dûrbîn. Yekemîn televîzyon, Televîzyona Rojava ku derbasî Projeya xanan a ku ji aliyê Şaredariya Gel ya bajarê Qamişlo ku biryar hatibû stendin êdî projeyek li vê de bê avakirin. Ev proje wê di nav xwe de wê xanan çêke, xanên pez û li vê derê wê kirîn û firotin wê çêbibe. Encamê Vê projeyê wê bi çi awayî be, wê şeklê projeyê wê bi çi rengî be? Ji ber ku berî niha jî hin nerazîbûn derketin ji aliyê gundewarê projeyê de. Me jî xwest weke Televîzyona Rojava em berê xwe bidin cihê projeyê bi xwe û em li wê derê bizanibin ev proje bi çi rengî ye, wê çi Erêniya bi xwe re bîne wê çiqa feyde li bajêr bike. Niha jî ez kêfxweş im ku ez ê hevpeyvînê bi rêveberiya projeyê bi xwe birêz Kawa Salih em ê hin hevpeyvîna pêrçekin da ku bêhtir şîrovekirina projeyê ji me re bike. Dembaş birêz Kawa zor spas tu bû mêvanê bernameya me. Ser çavan û bi xêr hatin ser serê me. Zor spas. Birêz Kawa em ji wê yekê dest pê bikin. We dest bi projeyekê kir, projeya avakirina xaneyan, xaneyên pez li vê derê li aliyê Tirbespiyê li gundewarê wê. Li vê derê dikare behsa projeyê bike, proje bi çi rengî ye, wê bi çi şeklî be? Ev projeya me ser 650 donim erd hatî çêkirin. Bo çareseriyek ji Cum'ayê re çêkirin leno bajarê Qamişlo bajarekî fire dibe, firebûna şaredarî çêdibe, firebûna avahiyê çêdibe. Cihê xana xwe li gundayê rastî. Ev proja me 650 donim erd e. 400 xan hundirê wê de hene. Vê deka hinek mal gerek nêzîk hene vê deka. Me jî çilo me debo xistin firde, mistewde'ê elafa xistin firde. Şirîtekî dara heye li kêleka wê. Şar'eyekî fireh heye dûra dukanên heta ji me hat me proja xwe guhertin xistê jî bo em tadeyekê negînin wan malê nêzîk hene. Yanî mesafetek çêbibe. E mesafetekî baş çêbibe û dûrî wan keve. Xwe proja me bi senderekî baş hatî û pêşketî hatî çêkirin. 15 endezyara heta ev proje derxistî hemû îxtîsasata. Heta me dîrase jî çêkir, textorê ê bêterî jî hazir bû di hundirê dîrasa me de û textorê çandiniyê jî hazir bû. Ê esas me ji xwe re girtî xwe tenduristî û ekolojiyê me ji xwe re esas girtî ji vî tiştî re. Di ew jî şar'ê me gişkî ziftkirî ne. Mesela nezra ewa di hundirê miletê çav cem milet heyî ino xan li cum'ayê ew krîza heye em wê mişkileyê naynin bi xwe re vir. Ew wir mişkileyê ne manaya wê em mişkileyê tînin vê dika. Vê dika çareserî bi rengekî din ê tê çêkirin ziftkiriyê şare paqij. Mamoste dikare ser nexşeyê tu ji me re şîrove bike ev proje ji ew ji destpêka wê heta dawiya wê ji xwe zê ez ê derfetê bidim te. Bi rastî Bi rastî li vir projeya me li vir 400 xan tê de hene, dikan cem me hene, li vir sûk û bazar a kirîn û firotinê hene li cem me. Li vir cê me hinek û cê avahiyên ê xizmetê hene, otêl heye, metam heye, cê textorê bêterî heye lê mewcûd e, cê esayîşê heye, camî heye, supermarket heye, hemû pêdiviyê vê projeyê gişk di hundirê vê de hene. Tiştê esas ji me re di vê projeyê de çi ye? Şar'ê me gişkî zift kirîne, resîfê me hene, stasyona avê di hundirê vir de heye, ev stasyona avê û qenalê serf sihî ê li vir giştik vê pîstiya xwe û her tiştî dibim heta mualecê esas me ji xwe girtî. Bikî di hundirê Sûriyê gişkî de yek du ciya hatî çêkirin me heta mualecê. Ma deverê me gişkî bi xwe tune ye. Me heta mualecê di sê çar merhela re derbas dibe. Di merhela. Ev tu behsa paqijbûnê dike. Paqijbûna serfsihî destpêkê berî derkeve ji projeyê wê avekî paqij derkevî derve. Di sê çar merhela re di hundirê me heta mualecê re derbas dibe ev ava serfsihî. Piştî wê derdikevî dervê dervî projeyê. Merhela a tisfeyê çêdibe ji me re, merhela la hewayî ji bo bakteriya bê kuştin, merheleyek çêdibe ji bo Ji bo merhela a teqîmê çêdibe di hundirê wê de bakterya giştî tê kuştin, dûra avekî paqij stasyona paqijbûnê derdixe dervî projeyê. Li vê der kargeha semadê yê çi be li wê derê karxane? Mamela semadê ev pîstiyê di hundirê vir de û zibilê di hundirê vir de heye wê ev mamela semadê grûpê wê rojane kom bikin. Wê gişkî kom bikin bînin vê deka wê bibe îade tedwîr wek jêr çêbibe wê ev pîstî bibe semadekî edwî ji bo mintîqeyê. Wê bi vî alî de nirxê semadê jî dakeve ji ber wê Bi rastî ev jî yanî proja me bi xwe projekî ji bo iqtisad û ji bo ev e herî muhim e yek ji yek ji hedefê me yê esasî xwe iqtisada mintîqeyê a deverê ye. Mamoste em behsa paqijbûna avê bikin yanî li vê derê jî hinek gotin derdikevin mesela paqijbûna avê. Di vir de hûn ê avê çawa paqij bikin wê çawa paqij derkeve? Anka jî me got serfsihî reîsî li cem me heye. Serfsihî reîsî di riya qenalîsyonê re Dere stasyona paqijbûnê miheta mualecê. Ev miheta me yê mualecê ser sê çar merhela derbas dibe, avekî paqij derkevî derve. Ev ava paqij merhela tesfiyê tê de heye, merhela ji bo bakterya ma bakterya gişî bên kuştin, dû re avekî paqij derkevî derve vir. Belê, yanî em karin bêjin di aliyê tenduristiyê de wê ti bandorê neke. Na na ji vî yanî miheta mualecê li mantiqê gişkî tune ye. Yanî em ne hedefa me em mişkilakê bînin derekê û mişkilak din derxin. A esasî li cem me li vir paqijbûn, tenduristî me ji xwe re esas girtî. Baş e. Di aliyê vêna de jî yanî meşrûek wilo mezin helbet wê pêwîstî bi karkeran hebe, kesê xebatkar bên di vir de kar bikin. Di vî alî de hûn çi dibêjin? Di vê rastê de yanî dema kar dibe proje jî gava dema çêdibe teqrîben 5000 karker wê mar kar bikin di vê deverê de. Yanî xwe ev karkerê me jî gişik wê gundê hawirdora projeyê xwe jê jê fêde bikin. Ji milekî din gav proje têke pratîkê de têke merhela istismarê de jî dîsa derfetê kar gelek vebin. Teqrîben 400 xan heye, 400 malbat wê tê dibe, dikan hene, metam heye, otêl heye, sûk heye. Hemû karker teqrîben 5000 derfetê kar jî vedibin piştî wê. Baş e. Yanî niha em bêjin proje bi vî rengî ku gi êdî ku ava bibe bi ser keve, xanên ku di hundirê wê de wê rengê kirîn û firotinê bi çi awayî be, bi çi şeklî be? Rengê kirîn û firotinê li cem e li vir ev xanana hewşê wan hene, xan di hundirê wê de ye, dewa wê heye, Ofîsek wê heye, her xanek ofîsek wê jî heye. Her kesek xwediyê pezê xwe bû. Rast e, rast e. Hewşa wî jî heye, xana wî, deboa wî, ofîsa wî jî heye. Ê ticarê bê bikare kare dîrek here wê li wir bi seyara bar bibe wê derkeve derveyê projeyê. Tê wê sûk bi xwe jî hebe, sûkek vekirî jî hebe. Ew sûka vekirî jî dema tewqîtê xwe de, demê xwe de wê ev pez herin wir ji bo milet jî gava bixwaze bikere ji dervî ticara jî milet jî gava bikere wê bê wê sûkê di riya wê re bikere. Belê, tu bixwaze gotineke dawî bêje di riya televîzyona Rojava TV re. A herî muhim li cem me, me got ekeolojî me ji xwe re esas girtiye. Yanî ji vê karê han re. Me 10,000 dar jî biçînin hawildora projeyê giştî. 10,000 dar hundirê wê di hedîqe jî li cem me hene. Em ê van jî biçînin ji bo proja xwe. A yanî gelkî muhim ji me re ekeolojî ne wekû cumayê ev zihniyeta cumayê em dixwazin serê miletê xwe derxin yanî. A esas ji me re girtî paqijbûn û tenduristî a esas ji me re. Belê zor spas ji bo te. Dikin ser xêr ser çava û ser sera. Rêveberê projeya avakirina xanan li gundewarên Tirbespiyê li vê derê cihê ku proje me hat bi we re ev hevpeyvîn çêkir. Zor spas ku tu tevlî bernameya me bû. Ser çava hûn bi xêr hatin ser sera ser çava. Spas. Belê bînerên me ji xwe bi vî awayî bû. Me hevpeyvîn bi rêveberê projeyê re çêkir. Gelek tiştên girîng ji me re gotin ku heta niha derneketibûn ser ragihandinê. Yekemîn car e ku ser televizyona Rojava ev proje bi vî rengî tê şîrovekirin û ew xalên erênî ku di hundirê vê projeyê de me jî bi we re parve kir. Yanî proje di aliyê tendirûstiyê de li gorî we jî dît, we temaşe kir, Ti bandora wê tune ne, wê di aliyê erênî de bi xwe bîne. Proje gelek aliyê de a ekolojî di aliyê xwezayî de hin tedbîrên xwe jî proje stendine, hesab kirine bi vî rengî de meselê paqijkirina avê, paqijiya derdorê. Ev proje kar û xebatê xwe bi vî rengî kiriye. Ev vî rengî me jî bi we re parve kir. Zor spas we me temaşe kir. Heta xelekeke din heftiya we re bimînin di xêr û xweşiyê de.